Silêman dema te xweş be agahiyên zêdetir yan jî atmosfera li wê dekê em ji te bigirin kerem bike şalmatê. Roj baş Aras, bi rastî jî gelek peyam ji vê derê derdikeve ji ber ku gelek axaftin li vê derê tê gotin. Axaftina destpêkê axaftina malbatê şehîda bû tê de hat zelalkirin nirxên şehîda û bi taybet hersê rêhevalên şehîd ket. Û li serî de heval Nûridîn Sofî got 32 sal tekoşîn û kar û xebat li ser asta Kurdistanê her çar perçeyê Kurdistanê û taybet em behsa Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê bike got ji 2013 de tevlî şoreşa 19 Tîrmehê bû li vê derê gelek saziyên leşkerî gelek saziyên sivîl li vê derê li ser disekinî û kar û xebat li vê derê weke fermandarekî dimeşand. Bi rastî jî yanî hemû kesên ku li vê derê gelek ji wan rê heval şehîd Nûridîn Sofî şexsî jî dîtine. Gelek ji wan jî em bêjin şagirtî bîne ku li wê derê di perwerdar derbas bûne û taybet em behsa şervanên Qesedê dikin, YPG dikin ku Nûridîn Sofî gelek perwerde jî dayîn wan ji ber ku wilo jî gelek ji wan hestê xwe diyar dikin di rêka axaftina li vê derê gelek axaftinê din jî hate gotin weke axaftinên malbatê şehîda me got weke axaftina Kongra Star axaftina li hêzên leşkerî û gelek axaftinên taybet jî li vê derê tê gotin. Bi rastî jî hinek mêvan jî li vê derê bi me re ne em ê hestê wan bigirin ji bo bi me re biaxife ku mesaja wan ji vê tevlîbûnê çi yê bi rastî jî mesaja ku dixwazin di rêka ev merasîmê ku tê lidarxistin ew dixwazin mesajekê bigihînê wek malbatên şehîda Wek dayikên şehîda mesajê we çi ye yadê? Bi rastî îro em wek malbetên şehîda me çadir ji bo şehîd Nûrî Dîn Sofî dînaye. Ji ber ku hiro em wek malbetên şehîda em bi şehîdên xwe hene. Ger şehîdên me tine bin gel jî tine ye. Hiro tevgera me yê azadiyê bingehê wê ji şehîd Heqî qerar da û heya niha û em di meha tebaxê de ne jî bi rastî mehakî girîng e ji bona me ji ber ku fîşeka yekemîn di meha tebaxê de hat teqandin bi destê nemirê mezin şehîd Egîd ê me yê qehreman hiro ku hemî akademî jî Bi navê Şehîd Egîd Masûm Qurqmaz jî hat vekirin. Lê îro em nameyê xwe digihînin dinya alemê ji bo Şehîd Nûrî, Nûridîn, Sofî. Bi rastî em gelê Bakur Rojhilatê Sûrî gelekî xemgîn in. Lê hema me got hebûna me şehîdê me ne. Şehîd taca serê mirovahiyê giştî ne. Îro em li pîş û pe şehîdê xwe em ê hertim bimeşin. Ji destpêkê vê rêxistin hat avakirin heya roja me yê îro jî. Em li ser xetên şehîdên xwe dimeşin. Lê hêrû em ti carî jî gava şîn şehîdê xwe em venagerin. Em ê tim ser şopê wan bin heyanî hemû gel hêrû digînê azadiyê. Lê em çi bikin em di dinyayekî bêbext de jiyan dikin. Dinyayekî ker û lûl û lale û kûre nabînê vê mafê hêrû va rastiyan şehîda. Hêrû me got dinya bi şehîda tên avakirin. Lê em wek gelê Kurd em jî dixwazin bigihînin mafê xwe, azadiyê xwe bi şehîdên xwe. Îro me got heqê qerar heta rojê îro em şehîda didin lê em ti carî ne pûşman in. Em ê şehîda bidin lê îro em dixwazin Ew wek malbatê şehîda em dibîn êdî bes e. Êdî bes e ji dinyayê re em dibîn bes e me heya kengî zarokê xwe şehîd bidin. Em dibîn bes e bila aşîtî pêk were, bila demokrasî pêk were. Ji ber ku tim xwîn were rijandin heya kengî. Li dawiyê aşîtî û demokrasî hew encam digire. Hero banga Rêber Apo banga aşîtiyê dike. Dinya alem jî gerek hero nirînê bi Rêber Apo berçav bigirin. Hero her kes serî li Rêber Apo bidîn bibin. Hero kilît kilîtê çareseriyê ji bona Rojhilata Navîn giştî destê Rêber Apo daye. Li ev demeke Rêber Apo banga aşîtiyê kiriye. Em dibînin dinya alem bi erkê xwe re nabe, bi mafê xwe re nabe. Çima? Çima heya kengî hev gel wê bê maf bin, bê ziman bin, bê çand bin, bê welat bin? Gelekî haqasa di dinyayê de, di dîrokê de ji ber hesî ber her kesî de. xwîn daye. Hemî dewlet hiro em bibîn Bakur, Rojhilat, Rojava, Başûr giştî li ser a xwînê Kurda giştin mafê xwe bîn xwedî welat lê çima hiro Kurd kes ber çava nabînê. Em jî wek gel li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê hiro em jiyan dikin. Bi hemî pêkhateyên xwe em dengê xwe digihînin alemê. Ev 14 sal in şoreşa Rojavayî Kurdistanê li dar e. Me hemû pêkhateyên xwe bi xwînê zarokên xwe me ava kiriye. Em nehêlin kes destdirêjiya li ser hiro pêk destkeftiyên me bike. Hiro axek me bi xwînê zarokê xwe rizgar kiriye. Em ê nehêlibin kes destdirêjiya li ser bike. Heya dawiyê em ê parastine vê axê bikin û ne tenê li Bakur Rojhilatê Sûriyê, bi Sûriye giştî û em dibîn Rojhilateke navîn, demokrasî weke vê em ê ava bikin. Bes e hiro her kes mafê xwe diparêze, mafê me kanî. Çima kes behsê Kurdan nake? Behsê hiro pêkhatiyên di hundirî Bakur Rojhilatê Sûriyê de jiyan dikin bi hev re. Ê parastinê vê axê kirine. Em dixwazin dinya alem behsê me jî bike û di sedsala nû, sedsala 21 de jî wek gelê Kurd em jî tê de hebin û em ê hebin û em bi israra xwe, bi hebûna xwe, bi îrada xwe em ê daxma xwe li dîrokê giştî xin. Her hebî yadê. Sax bin. Belê Aras mêvanek dijî min re ye em ê peyamê wê jî bigirin ka ji bo îro hûn çi dibînin di saya Di şexsên şehîda em hêza xwe digirin û do jî we şopand bi sedhezara tevlî merasîmê rêheval Nûridîn bû. Ev çi mesaj dide? Hûn çi mesajî jî dixwaze bigihînin? Ji xwe di şexsê Nûredîn Sofî de em bejna xwe li beramberî hemû şehîdên xeta azadiyê em ditewînin. Û ji xwe ev merasîmên ku do hat kirin Wateya wê rastî di hundirê me de pir giring bû ji ber hejmarekî mezin bi dilmezinbûnekî mezin girêdanê gelê me, miletê me bi Nûridîn Sofî ne tenê bi şexsê wî ve bi fikr û ramanê Rêbertî yên gor Nûridîn Sofî îro ro dimeşand bi şehadeta wî hatine girêdan, bi şehadeta hemû şehîdên me ku îro ro şehîd dikevin em bi wan ve tê girêdan ji ber ku Şehîd ew in xeta me nî azadiyê. Ew şehîd ew in yên ku şopedarê vê xetê em dimeşînin. Bi fikr û ramanê Rêbertî, bi wekhevtiya civakek demokratîk, azad îro ro em gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî, Kurd, Ereb, Siryan, Ermen îro bi biratiya gela em jiyan dikin. Bi vî rengî em nêzîkî şehîdê xwe dibin ji ber ku şehîdê me ew in yên ku ev fikraya jî di hundirê me diçandiyê. Fikrê fikr û felsefa Rêber Apo jî û xwîna şehîdên ku ev axaya hatiye avdan weke kulîlkê nû ku îro ro em wan kulîlka av didin bi bi wê felsefê bi ser xeta wan em şopedarê xeta wan bin em ti carî em gava bi paş navêjin em karibin wî nirxî biparêzin û em mesîrê xwe îro ro em îro em bihedidînin ji ber ku îro jiyana me mesîrî ye. Yanî dewletên ku li hemberî me disekinin, hemberî me hemberî fikrê me disekinin, hemberî kar û xebatê me disekinin îro ro îrada me bersivdayîna me bi îrada me ye, bi gelê me ye, bi gelê me nî şoreşger îro ro şerên gelê şoreşgerî em ê jiyan bikin. Em ti carî em gava paş navêjin û em ti carî em xwîna şehîdê xwe em vala vala nehêlin ji ber ku Ew şehîd in yên ku xewn û xeyalê hemû gelê me wê pêk bîne û em dîsa jî dubare dikin di şexsê Nûrîdîn Sofî de ev tişt ev nirxên şoreşê ku destkeftiyên şoreşê ku pêk anî em jî ser xeta Nûrîdîn Sofî bin û her wiha şehîdên ku xwîna xwe rijandî ji bo civakek demokratîk, civakek exlaqî, civakek bi bi biratiya gelan hemû gelê me bi hevdû re jiyan bikin. Bi aramî, bi jiyaneke xweş, jiyaneke ekolojî, jiyaneke aborî, jiyanek civakek xwezayê, xwezaya me nî go edalet, wekhevî go me jiyan dikir. Îro em jî li gorî wê em gavê xwe bavêjin wekî tevgera jin, xeta azadiyê em şopedarê wê nin, şopedarê xwîna şehîdan û fikir û felsefa Rêbertî ne. Şehîd name. Zaf serçav. Belê Aras ev em kanin bêjin peyamên ku kesên hatin bin konê sersaxiyê ê li bajarê Hesekê hatibû dayîn bi rastî sê kon hatiye dayîn ji saet nehê sibaha heta saet yekê nîvroyê hemê sazî û em bêjin rêxistinê ku li vê derê ne û em bê ehzabên siyasî jî ew ê jî serdana vî konê ezayê. kongreyê bike. Kongra Îslama Demokratî ew jî axaftina wê hebû. Tevgerên jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û ê bajarê Hesekê ew jî axaftina wê hebû. Bi rastî jî rûspî û şêxên eşîra jî hûn hinek dîmen jî em bidin we. Rûspî û şêxên eşîra jî dihatin li vê derê bin konê sersaxiyê rûniştin. Axaftina em bêjin meclisa leşkerî yan jî hêza leşkerî ya bajarê Hesekê ser eyaleta bajarê Hesekê ew jî axaftine kir behsa ew 32 sal yên şoreş û qehremantiya şehîd Nûridîn Sofî li ser asta her çar perçeyê Kurdistanê behsa wê kir. Şopdarên wê wê ruhê ku hevalê Nûridîn û rêhevalê wî destpêkê de dest pê kirin û meşandin heta roja îro. Ev herkandina ku do tevlî merasîmî bû ew sozdan nuhkirina sozê ye. Xelkên ku îro tên bin konê sersaxiyê soza xwe nuh dikin. Ev rêyê û herkandinê berdewam be. Heta ku xewn û xeyalên wan şehîdana bi taybet şehîd Nûridîn Sofî û hevalî wîna bi cî bînin, ji bo civakeke ekolojî, civakeke demokratî, civakeke hemû kes tê de hevbeşiyekê tê de jiyan bike, hemû pêkhatî wek li Bakur û Rojhilatê Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê çawa ev siya ev Em bêjin hatiye danîn biratiya gela tê de jiyan dikin hemû kes bi rastî bin konê şehîd li vê derê tu dibînin Kurd heye Ereb heye Siryan Asûrî Ermenî Şerkesî hemû li vê derê tu ferq û cudahî tune ye li vê derê dibêje xebateke zêde ji 2013 2013 de Nûridîn Sofî şehîd Nûridîn Sofî dest pê kir ew xebat bi dawî nabe. Heta hebe, heta nuqtek xwînê di laşê ev gelî de hebe, ev şoreşê berdewam be. Belê Aras. Belê nûçeganê me Silêman Tewîl gelekî spas hem ji bo te hem ji bo mêvanê te ku tevlî bernamê bûn û peyamê xwe anîn ser ziman biriya ekrana me gelek gelek spas tu bawekî zindî ji bajarê Hesekê di bin konê sersaxiyê de li gel me hazir bû. Temaşevan.